Binerin heja dibe videoya da emi derbari bugün u tünebune de fikrin parmanidesi raberi u hejan bikin ku vakizani naveye parmanides bavariya xwe bu guherine naniye. Parmanides şi yek juan filozofin beriya devra Sokrates'e u li gor hinek baweriyan tê gotin ku ew şagird tê qisenopanîsî bûye. Beriya miladê di navbera salên 600 û 540 de jiyaye û mîna mamosteyê Sokrates û Platon hatiye zanîn. Platon di guftgoyekî felsefeyî de Parmenides, Zenon û Sokrates de xeberdan. Di wê guftgoyê de filozofê Parmenides mîne kalemerekî, Zenonê şagirdê wî mîna mirovekî navsere û Sokrates jî mîna kesekî ciwan daye xeberdan. Li gor bîr û baweriya Parmenides behsa ji tunehiyê nakokiyek e. Tunehî ji ber ku tu carê çênebûye, çêbûna ji tunehiyê jî nepêkan e. Tiştekî ku heye jî divê ew herdem hebe. Ji ber heman sebebê jî tiştekî ku heye tu carê tune nabe û ev yek nepêkan e. Ji ber vê çendê jî tiştekî ku heye bi vê nevê ew tiştekî bêdestpêk e. Nehatiye afirandin, xira nabe û ji holê jî ranabe. Dîsa a rast perçebûnî jî tune. Çimkî wê demê di tunehî bikeve navbera wan. Divê rastakînî di her xala xwe de berdewamiyekî nîşan bide. Hemû valahî divê ku tije bibe û bibe planûmek. Ango divê bibe tijetiyek nevalahî û gurahiyek. Ev ramanên ku me qala wan kir dibin sebebê nêrîna gerdûnekî nû a ku mîna yek heynekî naguhêr e. Her tişt yek e. Guhêrîn û lîvdêriya ku xwe dide der ew tiştê ku di nav sîstemekî girtî û naguhêr de dertê holê. Bêguman meriv dikare bibêje ku ev raman û nêrîna gerdûna zanistî a ku di sed sala hevdehan de bi Newton'a dest pê kiriye û di sed sala bîstan de xwe gihandiye Albert Einstein gelekî dişibine hev û di navbera wan de hevşibînek balkêş heye. Di nêrîna wê demê a gerdûna zanistî de du tiştene ku bi wan Parmenides tê bîra meriv. Ya yekem deterministiya wî ye ku hemû tişt bi awayekî bêgav mîna xwe xuya dikin. A duyêm jî bawerî pê heye ku kêlî bîsk bitene bi awra subjektif a çavdêrekî dikare hebe ye. Heke em bi awayekî alînegir bipeyivin, wê demê em dikarin bibêjin ku hemû kêlî an jî bîsk bi kasî hev giringin. Du dahiyên mezin yên sed sala bîstan rojekê di nîqaşekî de behsa Parmenidesî dikin. Ew kes Einstein û Popper'in. Popper di kurteçika jiyana xwe de derheqê vî mijarê de wiha dinivîse. Min ji Albert Einstein xwest ku bila ew dest ji wê romana Parmenidesî a determinîst ku gerdûnê mîna blokekê çar alî dibîne û guherînê mîna şaşiyekê dihesibîne berde. Wî jî got ku nêrîna min jî ev e. Lê di temamiya nîqaşê de min jê re got Parmenides û bi vî hawî min bang lê kir. Bêguman ev nîqaş jî nîşanî me dide ku romanên Parmenides heta roja me jî mîna çavkaniyên zindî mane û bi awayekî baş hatine bikaranîn.